Birayê Ezîz tu bûyî çend sal tu hatî ser dînî Mesîhiyan? Sê sal. Bû sê sal. Tu berê demek tu Misliman bî? Berê me xwe firotibî, em firot em belaş kirîn bi şûr. Tamam. Te berê dînê xwe te ihtiraf dikir, em dînê îslamê te ihtirafa xwe pê dikir lê nedikir. Berê me pê itiraf dikir. Lê Tamam. Ha. Niha ke em Misliman, em xwe Misliman in şukur. Tu jî Mesîhî. Yani tu şukur dikir Xwedê tu Misliman e. Erê, em Misliman in. Rûxmî ino bi zûre şûr te kirin Misliman. Rûxmî rûxm zelek te şukur dike. Baş e. Na na e, tamam tamam. Na esasî me kurmanc em çi bûn? E Vê tu çima suala şukur te pirs. Zerdeştî Ha? bûn. Zerdeştî bûn. Tamam. Esasî me kurmanc em kî zerdeş êzîd bûn. Okey Durgî. maşî bes e, tamam. Tu Tamam. çima tu tu şukur dike Xwedê ino tu Misliman e. Çima tu eslê xwe difroşê? Na ez eslê xwe nafroşim. Te Xwedê şukur Min kir ji bo be tu Misliman e. Divê min be esl û mal û esl. Em Misliman in. Te dînê Zerdeştiyan ha firût. Te got Xwedê şukur dikim Misliman im û tu zanê tu bi zûrê şûr bû Misliman û tu zanê eslê te ne gî ne Misliman bû. Tamam. Misliman im ez. Ez Misliman im. Lê Ez eslê te noqta me nelvire. Noqta me nelvire. Noqta me kure. Zerdeştî ne. Te got em Êzidî ne, Zerdeştî ne. Na na. Ê. Bire saeteke bire bire ebû saeteke ketme layfê tê ew xwişka me ana guna derket deng dikir û derket çû. Em Misliman Mislimana kîça roê kîça rojê em na weqeyê deng dikin ha got kêş gotina min aciz bibî ez jê derkevim. Ez ê kul te dedim. Ser serê min. Niha em kîça roê Mislimanan me bi dînekî me mesxer dibûn. Dînekî çi? Em pê tmesxer dibûn. Kirine tmesxer be diyene. Em te re Zulm û zor li ser me bû me em bes diçûn camiye û mal bes zulm bi zulm û zorê. Tamam. Me em mesela digova dînê Mesîhiyan e. Em pê tmesxer dibûn. Dike çi te de mesxer be dike bê Mesîhî hela wer vir çima te hej hemûka dike çima kenîse hej hemûka dike û xwarinê û hemû tiştî dide vê miletî dike ereb kenîse re wisa bêje dike çi çi tiştî pîs di Mesîhiya de heye dike ereb pê biştexele vê re. Tamam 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 niha yanî gotina te gotina ji te fehm bikim tiştî pîs li cem mislimana heye? Ekîd pir e. Pir e. Ya tera Êzîdiyan de tune. Ez diyanetê gî dime ser serê xwe. Ez ihtirametê diyanetê gî re dikim. Ke Yahûd bê ke Ne birayê ezîz ke Yahûd bê ke Misliman bê ke gawir bê ke çi dîn bê. Çi dîn bê ihtiramê jê re dikim. Ez dime ser serê xwe. Ama el dînê el dînê Mesîhan el dînê din me Ew nekirî. Mesxer nedibûn. Ema nava xwişka va va ew pîrekê ku daha derketî dibê niza Muhammed çi bî. Temam niha Mesîhî dibêjin Yesû el-Melek Xwedê me, Rebbê me, Îlahî me. Peyva Xwedê, Xwedê û peyva xwe ve yak in. Ê. Dike Xwedê û peyva dike Xwedê û peyva wî ve dike ji hev bike, nabe. Tamam na Îsa. Na na Îsa kete şûnê Xweda Teala mîsal. Xwedê Teala hat ser erdê bi sûretê însên ew jî Mesîh bû. Kî Xweda Teala? Ji bo te xilas kir. Xweda Teala Mesîhî bû. Xwedê Teala bû însan li ser erdê ji bo Mesîh bi qurban ke ji ber te ve û jin ve Mesîh rake esman. Çilo çilo mişte mişte fem nekir. Xwedê Xwedê Erê. Xwedê hate ser erdê bi sûretê însên ew însana jî Mesîh bû û paşê Xwedê Mesîh kir qurban ji ber te ve hat selibkirin ser selîbê û ji Urwa Sisiyê ji mirinê re kir ezmana. Yê pê bawer bike cehnimê nabîne. Lano Mesîh ew bî qurban ji ber me. Me niha yanî gotina te ê ku ji te fehm bikim. Ê Mesîhî bû qurban ji ber me ve. Erê û eger te heya toylê dû Mesîh bimeşe tê Xwedê bibînê û tu pê bawer jî neke, tu serê bawer jî neke, tu serê xwe hişk bike. Dikarê jam ser hişk. Yani niha ku ez Mesîh bawer bikim, niha ku ez Mesîh bawer bikim, ez ê Xwedê Teala bibînim e. Ekîd. Û eger te heyat xwe dî Mesîh bimeşe. Tamam tu bû sê sane tu ser çavan Adil tu bi xêr hatî. Yani niha ku te ez niha Mesîh bawer bikim, ez ê Xwedê Teala bibînim e. Pê re deng bikim e. Ha? Erê. Xwedê Teala Tamam, tu bi bû. Mesîh bi me re kar dike. Mesîh dibêje tu çi ji Xwedê bixwaze bi navê min û bi dilpakbûn ez ê bi te dim. Ha. Tamam. Te tu bû sê sal nebî Mesîhî. Kul mîn ala dîno Allah yîno. Dîn Kul mîn tune ala ba dîno. Xwedê. Dîn tune ba Xwedê. Dîn Eger tune. dînek eger Tamam ha tu bû sê sal binere. tu bû sê sal ne tu bî Mesîhî. Tamam. Hmm. Te Xwedê Teala dî. Bi Mesîh dît. Min bi te re got Xwedê bi Mesîh bi me re kar dike. Min Mesîh sê çar cara dît. Te Mesîh sê çar caran dît. Ke vaya ke yani niha dêmekî ku ez niha me ser dînê Mesîhiyan. Dîn tune Mesîh hat got hatime ciyaneka nû bi te dim. Mesîh jam Xwedê dîn tune. Eger dînek tenê bo Xwedê hebe ê dingî ke herin cehnimê. Fesbeh ev Xwedaya şeytan e. Fe dîn tune. Bo Xwedê peyva wî heye. Peyva Xwedê jî Mesîh e. Bes. Ha niha ku Xwedê Teala peyva dike dibe Yesû el-Melik Seyîdna Îsa Xwedê Teala dibe Mesîh peyva min e. Bes. Baweriya xwe peyvê min bikin û hûn ê xelas bibin. Vat ku de yazî kirî mîsal. Încîlê, Quranê te ku derê dixwaze. Quranê dikanî ji me re bêje kîja kitabê de ye. Sûret, Sûret Nîsa 171 dibe Kelîmetehu alqaha îla Meryem ve ruhu minhu. La birê min, birê min, binê yaxlîşî me pir e. Yaxlîşî me pir e. Ême em ke ke em însan em ser ewekê nameşine. Ême ku kî Te serî xwe iş kiriye. Tu ji xwe dana li hember Xwedê. Tu naxwaze tobe ke. Leno Mesîh dibêje tobe ke û min qebûl ke ke muxelis û îlah li ser ciyana xwe û tê xilas bibe. Ama tu wana naxwaze, tu kê bi xwe here heqê fotûrê xwe bide. Te çi kirî dinyê de. Kere ceheneme. Ha, yani nago ez var me ser dinê ser dinê Mesîhiyan. Ser dinê Mesîhiyan. Ceza ji min re tune. Cezayê Uqubet ceza tune ye. Binere ceza Mesîh ji ber te bû bir ser salîbê. Fe Mesîh dibe du peyva me bimeş heyata dimire tê me bibîne piştî mirinê. Ama te wisa nekir tu kê bi xwe here heqê cezayê xwe bidê. Û tu bi xwe bidê Yani ha ku ceheneme. em bimirin ke em İslam em ke Müslüman em bim ku em bimirin em ne Xweda Teala dibînin ne Pêxe Cehîm Muhammed ebedî. dibînin. Cehîm ebedî. Eger mektîba Mesîh giştî te û te refd kiriye fe cehîm ebedî. Eger mektîbê Mesîh ne giştî te û tu mir fe Xwedê bi te re bi rengekî din kar dike. Ez nikarim. Yani ha bi gotina te be bi gotina te be î ku min ji gotina te fehm kir geres em gîwane ser dînê Mesîhiyan. Na tu were dilê xwe ji Xwedê re veke. Tu bang Xwedê ke bi Kurdî tu bê riya rast pîşê me bike. Eger Mesîh e bê Mesîh pîşê me bike. Were Încîlê bixwîn ya ji xwe re bibîse eger tu nikanê bixwînê. Wisa tê nas ke û ji Xwedê tişta bixwaze. Bez dua yanî dua a bike bi kurdî û bez duayê xwe jî bi navê Yesû el-Mesîh ji te dixwazim. Bes. Wana tê îxtîbar kir. Em pêxemberê xwe em pêxemberê xwe berdin. Pêxemberê me Yexlîşa. Demek pêxemberê me Yexlîşa ecaba. Erê, pêxember Muhammed got ku ez nizanim êkê bi min û we çi bibe piştî mirinê. Ê eger ev însana rêkê nizane ke çawa dû wî bimeşe. Mesîh got, Ku î dû min bimeşe cehnimê nabîne. Fe xelas. Yani niha tu çi nesihetê li me dikî? Mîsal mesela. Nesihetê min ji te re tu li ku rûniştî? Ez li Tirkiyê rûniştime. Tirkiye. Kenîseyê Kurdî hene li ba we. Li Stenbolê, li Îzmîrê. Erê. Êdî diye tu kanê dua bike bi Kurdî. Ban Xwedê ke bi riyê rast pîşê me bike. Bê Mesîh e kî ye bê pîşê me bike û Xwedê ê li te mînê. Eger tu kanê bixwînê jî ez kanim Încîlê bi te gînim tu ji xwe re bixwînê, dua bike û Xwedê li te mînê. Tamam keke Ezîz ez kê pirseke din şe bikim. Okay. Tu bûyî sê sala tu hatî ser dînê Mesîhiyan e. Dînê wan jî ser serê min. Ez dînê wan jî îhtiram dikim. Tamam. Ez ti şaşetî ser wan jî nabêjim. Û dîsa vedigerim ez ser dibêjim şikur ez misliman im. Şikur ez misliman im. Tu bi zûre şûr kirin misliman. Bi zûre şûr. Tu çawa dibe şûr? Yani ez daban ji têkim serê te ebêm ya tike misliman be ya ke te bikujim. Tu û tu bê xelas ere ere ke misliman bim. Paşê piştî 1400 sal tatî dibêje şikur. Çawa şikur? Yekî bi zûre daban cê. Sîlah kirî serê te te kir misliman. Û çawa tu dibêje şikur? Fena meşe yanî. Tamam niha niha tê sal bûyî sê sal ne tu bûyî mesîhî ya. Erê. Ne? Erê 23 sal ne ez Xwedê nas dikim. Xwedê rast. Ha çira ma niha misliman Xwedê nas nakine mîsal. Na ew Xwedê Xwedayê dibêje eger pîreka te eger te û pîreka xwe ve we sê car hev dihişt û cara sisê wî kel hev di biftilin dibê pîreka te here bi yekî din re raze Okey, Tamam. te fehm kir ji min û paşê wî li hev biftilin. Ew kitêba şeref û namîsê min difirînê. Ew ne peyva Xwedê ye. Ew şeytan e. Ev bi Cem Mesîhan çawa ye? Cem Mesîhan çawa ye? Cem Mesîhiyan ne wisa ye. Eger te û pîreka xwe ji hev di fêm nekir, hûn ji hev dûr dikevin, berdan tune ye. Eger wê bi zilamekî din re raza ya te bi keçkekê re kesekî re te raza wê daxê berdan çêdibe. Xêrî wê berdan tune ya jî yek ji we bimire berdan çêdibe. Bes. Tu qebûl dikî pîrekê te bi yekî din re razê. Îza we sê cara hevdeh hişt. Bine ez çê te bêjim bine tu bû sê saet bersivê me bide. Bersivê pirsê me bide. Tu qebûl dike pîra îza te û pîrak yani tu pîraka xwe ve we sê cara hîro min pîrekê xeber ra da me hîro pîrekê xeber ra da Tamam ez wê pîrekê cara din Care sisiye binere binere care sisiye care sisiye te te cara sisiye pîreka xwe berda wîn dixwazin jin ve li hev biftilin. Te qebûl dike li gorî Sûret El Beqere 203 ino pîreka te here bi yekî din re raze û roja din li te biftile. Te qebûl dike? Kî ji wan qebîl dike reqem sisê ozmişkê. Wî qebîl nake reqem çar ozmişkê. Gu ez îro îro pîreke gu ez jinê xwe berdim ez car din wê jinê nayên me zimetê xwe. Na na tu û pîreka xwe va we xwest wîn jin va li hev biftilin. Tefahum çêbî. Na tu fam çênabe îro gu min ber re kê çawa tu fam çêbe. Tu ne xwedê tu tu zanibe sibe de kê çi bibe. Tu nizanî. Belkî te re bêje muşkile tune ji bo zarokan Tamam Yesû el-Melik Yesû el-Melik jî ne ne xwedê ku zane ku kê seba çi bibe. Ha? Yesû el-Melik jî ew jî nizan nizan ku kê seba çi bibe. Zane. Zanî. Bi heft cara heft cara li ser xwe tena ba kir got ez ke heftê tê werim yekê me bigirin min kuta kin û yekê me yekê me bikujin û roja siya kir rabim ezmanan. Tamam ne ne tevî Yesû el-Melik Xwedê Teala ne. Akîd yakin. Got ez û Xwedê xwe yakin. Û Xwedê di min de vê karî bara Çima mir? Ji bo çi hate kuştin mir? Ji bo te, ji bo ku ji bo te gunehkar e ji Edem û Hewa. Na, me me bê ji bona te. Ya bine va fikrê we, va fikrê we wela yanlış e. Biskin Yani kê nabêjî ji bona xatire milletî milletî me hate kuştin. Ji bo xatirê Milet gişkî, miletê gunehkar ê ji Adem û Hewa hatine. Tu jî ji Adem û Hewa te hatiye. Fe ji bo Tamam na gunê milet nema. Gunê kesî nema. Na wisa ye. Min bi te re got, min bi te re got, min got eger te pê bawer kir heya mirinê û tu dû peyva wî meşî tê bibînê. Ema na te pê bawer kir û te hişt, fe tu nabînê, tu hinda ye. Tu kê bi xwe re cezayê xwe bidê. Valla min nedî kesî min nedî kîja qulî kîja qulî kîja ebdî Yesû elmelek Xwedê Teala hatî xewnê wî ye û nizam kî hatî xewnê wî ye. Bi hezara bi hezara bi hezara Mesîh di xew de dîtin yê di me yê li ser rêkê dîtin di heqîqetê de wî. Yani niha yani niha ku ez taba dînê Yesû el-Melek û taba dînê Mesîhiyan bim. Wê Seyidna Îsa were pêş çavê min e, were xewnê min e. Eger te ji dilê xwe de bang Xwedê kir, te got rêyeke li piştê pişê me bike, fe Xwedê bi her însanekî re bi rengekî kar dike. Îhtîmal e tu di heqîqeta Mesîh bibînî, îhtîmal e tu xewkê bibînî, îhtîmal e tu ji Xwedê tiştê na bixwazî bi navê Yesû el-Mesîh û bi te de mucîze çêbe di heyatê te de. Yanî hezar tişt çêbe. Îhtîmal e tu were Încîlê bixwîne û ciyana te nû bibe, tu pê bihesê. Lê Tamam. Tamam niha bavê te, bavê te û dayika te va. Ew jî misliman in lê ew jî hatine ser dînê Yesû el-Melek. Wana got em ne ereb in, got îşê me bi dînê ereba tune ye û baweriya xwe hineka pê kiriye hineka pê nekiriye. Hur in. Na ez bavê te bê bavê te. Bavkê te û dêka te. Îşê me bi kesî tune, îşê me bi kesî tune. Ez naxwazim ser aîla xwe li vir leyvê de biştexelim. Îşê me bi kesî tune. Her kesekê bi tenê bimire û here. Îşê me bi kesî tune. Ezîz, bira Ezîz. Niha îro îgo leyfê vekê îgo Ez ciwan im, ne ezîz im. Ha? Ez ne şêx ezîz im, ez ciwan im. Ha ciwan. Îro îgo leyfê vekê îgo kê milet qena bike îgo kê wî ew bike gera çi sual şe pirs bû kê cewabê wê sualê Ez bidê. ne hatim na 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 ne wisa ha ez hatim Bele mizgîniya Mesîh bele bele bi te ew gînim. ew ew pîrekê niha ku derket bi te re derket ser leyfê yanî ser dînê ser dînê bile niha ez niha werim ser dînê Mesîhiyan et mesxer bibim. Xweş e. Ez mesxer bibim min ji te pirs kir tu qebûl dikî yek bi pîreka te re razeyî ew sê car ev di berda we xwest wî li ev di biftilin. Min sê cara berra da ez carek di wê nayînime cem xwe. Tamam ew dilê te ye ema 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 biskin şerîet kitêbê Quranê dibêje hinek hene dixwazin carek din li hev biftilin. Dibê wî yekê lê biftile dibê yek bi pîreka wî re raze şevekê û rowa din ê were wê pîrekê bê. Ev kitêba namûsa me difirînê. Namûsa me xira dike. Em ke çawa qebûl kin? Çawa em ke çawa em ke mesxerê xwe pê nekin? Çawa şerîet dibe eger tu here ji bo îslametê herbê bike û tu mir, tu ke 72 jin 72 jina bibe. Ev çi ye? Yani eke xwişka wî bibim, xwişka wî bibim, xwişka te bibim, a din bibim, ev çi ye? Ev çi ye ev? Ev ev kemere ye, ev ne cinet e. Ciwan. Ciwan. Belê ez tiştekî te re bêjim. Ekîd miletî mesîhî jî me re tê de hene û û miletî ereb jî me re tê de hene. Dixwaze ez bi erebî deng kim. Na ne gerek e erebî. Bi zimanê xwe biaxifin. Ha zimanê xwe. Yanî niha ke were wê telefonê bire. Ke were emane ser Müslümanan. Emane ser Müslümanan. Müslümanan ney tazine? Müslüman tazîbûn. Bele, Müslüman ney tazine? Ne tazin her meke seke wê ew ê spî li xwe dikin û tiştekî bin de xwe nakin û derin ber wê kevirî yekê kevir maç kin ji bo gunehê wan were mihandin ew zilam ne xakî pê ve dizerqînin û îşa dikin li ber kevir. Ê. Tamam tu jî darî kî ber timsalê Miryemê tu jî salib dikî. No ez wan nakim. Lê şû tu mesîhî. Tu şû mesîhî. Îşê Mesîh dibe la tasna'u lakum timsalan menhûtan minel hecer. Fe ez tiştekî wisa nakim. Î wisa dike ew kitêbê nas nake. Tamam tu narî nakevî kenîsê. Qad em dikevin kenîsê û ez kut rû dinim û ez gul peyva Xwedê dinim li mêj dikim bon Xwedê dikim û derdikim bes. Ha, yani niha te yani bi gotina te îgo ez te fehm bikim niha mêşa me û nimiya me gî şaş e. Erê, tu kanî bi kurdî li mêj kê? No, leno fehm nake. Ê me bi kurdî li mêj dikim. Kurdî mêj kê. Ekîd. Yesû Elmelek bi kurdî fehm dikê eceba? Ekîd, erê, Xwedê bi lûxetê gî ye. Îşto ekîd. Hı? Min nara bi kitêbê min, te kitêbê min diye? Tamam tamam kitabê te dî kitabê te ser serê min. Wa, bilê ne bi kurdî. Baba bi kurdî, gî bi kurdî, kurdî latînî, kurdî kurmancî. Ezîz ciwan. Ehdî kevin ser berî Mesîh den dike û ehdî ecer jî ser Mesîh den dike. Wî navî xwe Ferhad. Ê, fe fe dilê te ye, tu dixwazê Mesîh nas ke, kanim alî te kim. Tu dixwazê ji Xwedê ve nîzîk bibe, Xwedê derbasî cihana te bibe, ez kanim alî te bikim. Ez kanim Încîlê bi te gînim, kanim ji te re li mêj kim, ez kanim ji te re gî bikim. Tu çawa dixwazê, dilê te çawa dixwazê, dilê te çawa ye bi Xwedê re, ez kanim wisa bi te re kar kim yanî. Fe qerar ê te ye. Tu kê bimirê, ne ez. Herê. Ciwan gunah tu bimrî kê tu jî bin axê kevî kê tu jî ceza xwe bixuye. Na û ê ez ceza bimre ji min re tune. Ê te heye. Ya tu ştu ceza şatra ma te Ê min Tamam, binere erbî davet diyeceğim. diya. Mesîh hat ser vê li ser vê salîbî bi dor ket. Bi vê salîbî ve girê dan û kuştin. Li ser vê salîbî. Ser vê salîbî bi dor ke û mir. Ev e. Lê Mesîh Tamam ceza ji ber min ve bir. Tu bawerî xwe Mesîh çi ceza te tamam te here zinyakarî bike. Te here heramî bike. Te here Law min bi te re got. Min bi te re got Mesîh dibêje eger te heya toylê dû peyva min bimeşê, dû min bimeşê tê min bibînê û eger te ez hêştim û tu çû heramiyê bike fe em hevdu nas nakin. Kok. Walla nizame ciwan. Tike dilê te ye, tike dixwazê biftilê Xwedê wer biftil, tu naxwazê biftilê Xwedê meftil. Yani naga ne me ser dînê Mesîhiyan ez naftilme cem Xwedê. Bine, tu Xwedê ji hev bûn piştî Edem û Hewa. Piştî Hewa çû ji wê darê xwar. Tu Xwedê ji hev berê xezina berê xezina qulbe ez bin Allahu Ekber semî Allah limen hamide. Demek ki wekî oxlîş e. Ew gî boş e. Tu çi ji Xwedê niha bixwazî ji te cewab nake. Tu çi bixwazî, çi dua Tamam ana min re birhaneke derxe, niha ji min re tiştekî nîşan bike, niha pêş vê layfê ji min re tiştekî nîşan bike. Bira Yesû el-Melik ew ke şera bêle bike na. Çi ji min re bêle bike çi? Tamam tibî ez pê pê ew wî ketime. Min di sê caran xew dodiye. Ê ji bo Tamam min xwest min ji Xwedê xwest rêya rast û li min mand got ev rêya rast e. Ez jî bi te re dibêjim wer tu jî bixwaz, wer tu jî bixwîne, her tu jî kenîsê û sake bibîn, biîş, der, bixwaz, bixwîn tê biîşê. Tu îşî tê zanibê. Ana ca ana cerrah tu bi xêr hatî. Ya ya ciwan ya ciwan. Min re birhaneke derxe tiştekî nîşane min ke seba ku ez ji wer me ser dînî Mesîhî Tamam ez te re hewl didim ez bi Mesîh ceza ji ber te ve da û wî tu xilas Ceza boş e boş e ceza boş e boş e. Boş e ê tu kanê cezayê xwe xilas bê. Tiştek ya ciwan. Tamam boş e tu kanê cezayê xwe xilas bê bersivê min bide. Ciwan tişkî tiştekî aqilê min ke yaw. No ez ta ê min ne bi zorê mesîhî ye ne bi zorê ne bi quwetê ye. Ez ji te re mizgîniyê hewl didim û tu hur bi heyetê xwe. Te bir bir te bir tu fitilî Xwedê. Te nebir tu kî he ciyana te ke bi şeytên re bê. Here şê min pê tune. Çi tê serê te çi dibe ciyana te de çi xira dibe ew gî tu sebeb. Aya niha niha tu dibî yanî ku car hê merî dikeve haseke dike Ji bo wî avî ye. Hadise dike ew li gorî aqilê xwe hadise dike ema nexweşê vê re çêdibin û mala wî xira dibe tiştî şeytanî di aîle wî de çêdibe ew lano eleqetê wî bi Xwedê re tune ye Xwedê di nav wî de tune ye ruxmî li mêj dike û derê camiyê û der ew gî bû vala ye. Ha. Ama got pê Yesû Almerê kevim wê îşê me dizgûn bibe. Erê, Mesîh dibêje, Ciyê ez lê heme, bereket heye û kêf û şahî heye. Ê, fermê wî hûnin têkin ciyana xwe, têkin mala xwe. Ê pêxemberê me jî dibê dibê dere ku ez lê heme û cî we xweşî û başî ye. Ew derew e, ka min de ji derew e, ew ji xwe re ba kenîn, ew şêxa bikûn we gotiye, em di kitêbê de tune. Muhammed got, got ez nizanim ê kê bi min û we çi bibe, em tiştekî nizanin. Sûret el-Ehqaf reqem 12. Min xwendî, min Quran baş xwendiye. Ez bi sê sala, çar sala çûme camiyê li Helebê. Fe ez baş dizanim. Û paşê min hat Încîl jî xwend, min bi hev re muqarene kir, Încîl baş e. Încîl te re dibêje şerab kesî re meke. Yek dijminê te be li mêj ke bon Mesîh ke min oqil têke serê wî te re ji teqeliyê ne baş kir tu vê rê xweş bike dibe eger yanî erê yekî te re pîs kar kir tu vê re xweş kar ke yanî hezkirinê silametiyê ji te dixwaze nabêje evo ne ji dînê te ye evo muşrik e muşrikîn jî necis ne û wana jî dibe wî bikujin ya jî werine dînê we. Ez me re Ferîd Ferîd e Ferîd ji me re derxe gêsê wî ji me re derxe. Kê xêrî te derxînim ova hefta heşta xwestî te xilas kir ez kê xêrî te derxim eger tu dixwazî bielmê tu kanê ser xwest ji min re yazikê û ez bi te re biştexelim. Ez nizam te Xwedê Xwedê ji te razî be nizam Mesîh Elmelek ji te razî be. Nizame. Mişkile tune kul hal. Tu xwe di duayê xwe bike bi êvarê berî tu razê ji Xwedê bixwaze bê riyê rast pişê me bike timî. Bê riyê rast pişê me bike û bes. Duayê xwe bikim ji pêxemberê xwe. Pêxember mir çû. Pêxember mir çû. Mesîh kê vegere were. Mir çû. Yesû Elmelek jî mir çû. No Mesîh nemir. Mesîh rabû ezmana nemir. Çima ma pêxember hate erdê, hate erdê defin kirin. Pêxember li erdê bû û li erdê mir, xalas çû. Bes Mesîh. Yesû el-Melik jî, Îsa jî, Îsa jî li erdê bû. Erê mir, mir û paşê Xwedê ew rakir ezmana. Mesîh nemir, bi mirinê kanî. Pêxember jî ji mir, Xwedê ew çek re jêr. Na pêxember na çe nekir jêr, pêxember cehnimê de. Çîtim şer kir be Yahudiya re. Kitar Yahudiya ser ev nêştin. Neh pîrekî hebû. Got pêxember êrdoyê li kitabê de Îsa bi min re got, Mesîh bi min re got ku piştî min pêxemberê darewcîkê werin. Û piştî wî Muhammed hat. Yani bi te re nego bi te re nego kê pêxemberek dakeve. Na na navê wî ne Ehmed û ne tişteke tiştî wisa tune. Ha got navê Îsa ye. Na tiştekî wisa tune. Mesîh got gotî me re pêxemberê derewcîkê werin û herin ha xwe dirêj ke û raze û ban xwe dê ke bi riya rast. Me re jî gotin me re jî gotin me re jî gotin kê pêxember Pêxemberekî sexte were. Sexte çi ye? Yani derewçî ye. Erê ew jî Muhammed e. Yani ne belkî İsa bû. No ne belkî tune bo me. Jema wekî ya zikirî ez te re hewl didim. Ev xedim got İsa ye. No no İsa ne derewcî. İsa sû sê cara di Quranê de mezkûr e. Kê çawa derewcî bê? Pêxember çend cara Quranê de mezkûr e? Na çend cara bes pir kêm pênc cara çar cara. Pênc cara çar cara. Yani Quran bi xwe ne yê Misliman e yê Yahudiya ye. Ew jî kitêbek Yahudî ye. Quran xwendî pêxember çend salî bû pêxember? Em nizanin pêxember nizanim. Qonaxa bi kevra pak dik paqij dikir. Em vê zanin. He? Ne tişt. Xalis tamam yala em ê dankin û dua bikin Xwedê bane. Ciwan rica ke min şera heye. Na na saet xweş. Ti rica te ji min re tune be. Saet xweş me xilas kir, me pir dan kir, milet pir sekînî di leyvê de zûr spas. Here duayê xwe bike ban Xwedê ke eger tu dixwazê biftilê Xwedê tu dixwazê Xwedê derbasî ciyana te bibe here duayê xwe bike. Te dua na te naxwaze dua bike te dixwaze tim dû tiştê vala keve fe here di kurta xwe de bimîn. Heya şeytan tê te dibêje em xwe piştî mirinê.